Îran garantiya rakirina pêkanînan ji Amerîkayê dixwaze. Tehranê di berdêla pêşniyara peymaneke nû ya têkildarî bernameya nuklerî de ji Amerîkayê garantiyek xwest. Çavdêrên siyasî diyar kirin ku Îranê di dema ku nûnerê Îranê Abbas Arakçî û nûnerê enerjiya atomî ya navnetewayî Rafal Grossi li Wahîrê hevdîtin dikirin ev daxwaz anî ziman. Di pêşniyara Washingtonê de tê xwestin ku Îran karê dewlemendkirina uranyumê rawestîne. Amerîkayê got ku bila Îran, Erebîstana Sûdî, welatên din yên Ereb û Amerîka bi hev re mekanîzmeyeke hevkariya enerjiya nuklerî ya herêmî were avakirin. Berdevkê Wezareta Karê Derve yê Îranê Îsmaîl Bakeyî jî got, Em garantiyekê dixwazin, divê Amerîka pêkanînê li dijî Îranê rake. Divê em bibînin ku Amerîka di vê mijarê de dilsoz e. Ajansên cîhanê jî ragihandin ku di hefteya bê de wê di navbera 9 û 13 Hezîranê de civîna Desteya Rêvebir a UAFê bê lidarxistin û karên nukleerî yên Îranê careke din werin nirxandin. Mîhrîcana Boreka Kurd wê di nehê Hezîranê de were lidarxistin. Hate gotin ku heştemîn Mîhrîcana Boreka Kurd ku ji aliyê Komeleya Alîkariya Civakî, Pêşveçûn û Çandê ya KAYY-DERê ve tê organîzekirin wê di nehê Hezîranê de bê lidarxistin. Koroya Zarokan a KAYY-DERê û gelek hunermend jî wê di mîhrîcanê de cih bigirin û hunera xwe pêşkêş bikin. Hate gotin ku li gel koma folklorê ya Koma Dîlan di tevahiya rojê de wê dev, zurne û çalakiyên cûrbecûr werin pêkanîn. KAYY-DERê jî bi daxuyaniyekê ragihand, ew ê mîhrîcana Boreka Kurd li dijî helwesta serdema darbeya duwazdehê Îlonê ya li dijî navê Kurd ku hatibû qedexekirin organîze dikin. Armanca me ew e ku bi vê mîhrêcanê em wek Boreka Laz, Boşnak û Kezeba Arnavût danasîna xwe bikin. Rojnamevan Elîf Akgül hat berdan. Rojnamevan Elîf Akgül di çarçoveya operasyonên li dijî Kongreya Demokratîk a Gelan HDK'ê de di 21 Sibatê de li Stenbolê hatibû girtin. Piştî îtiraza Komeleya Lêkolînên Medya û Hiqûqê, MELSA, dadgehê biryara berdana rojnamevan Elîf Akgül da. Tê payîn ku Elîf Akgül di saetên nîv rojê de ji Girtîgeha Jinan a Bakûrköyê were berdan. Jinên çalakvan. Hişmendiya ku Herêma Kurdistanê bi rê ve dibe mêrsalar e. Li Başûrê Kurdistanê jin li navendên biryardanê kêmtir tên dîtin û di nava şandeyên hikûmet û aliyên siyasî de ji bo pirsgirêkên girîng ên herêmê nayên dîtin. Hîn jî çanda mêrsalariyê li pêşiya pêşveçûna jinan di civakê de asteng e. Di derbarê mijarê de çalakvana mafê jinan Mîhrîban Elî û endama Rêxistina Serbixwe ya Jinan Munîre Muhsîn axivîn. Mîhrîban Elî bal kişand ser ast û rêjeya hebûna jinan di nava partiyên siyasî de û got, Mixabin di nava partiyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê de jin nikarin bibin deng û rengê xwe. Belkî her tim jin kirine sibera mêran û desthilata wan. Ji ber vê yekê pêwîst e jin bi serbestî û nasnameya xwe a zayendî ve biçe nav partiyan û bi zîhniyeta perwerdekirî kar bike. Ji ber ku hişmendiya mêrsalar li Başûr bûye sedem ku jin di navendên biryaran de nebin. Sedema çêbûna pirsgirêkan ji bo jinan vedigere bo wê desthilatê ku taybetî kar li ser bêbandorkirina jinan kiriye. Ji ber vê yekê divê jin ji bo rizgarkirina xwe ji van astengiyan xwe perwerde bikin û bi wan rêxistinan re kar bikin ku ji pêkhanîna siyasî ya mêrsalariyê dûr in. Endama Rêxistina Serbixwe ya Jinan Munîre Muhsîn derbarê mijarê de wiha axivî, Ev hişmendiya ku Herêma Kurdistanê bi rê ve dibe mêrsalar e û ev hişmendî jî rêya pêşveçûna jinan asteng dike. Lê tevî vê yekê jî jin hewl didin statû û pozîsyona xwe xurt bikin û bêedaletiya civakî qebûl nekin. Di dawiyê de endama Rêxistina Serbixwe ya Jinan Munîre Muhsîn wiha got, Civaka me ya Başûrê Kurdistanê civakek mêrsalar e. Ji ber vê yekê ji statû û pozîsyona jinê ditirsin. Li Rojhilat di mehekê de herî kêm 10 jin hatin kuştin. Rêxistina Mafê Mirovan a Kurdistanê bi raporekê ragihand ku di meha Gulana 2025 an de li tevahiya Rojhilatê Kurdistanê herî kêm 10 jin hatin kuştin. Rêxistinê got ku neh jin ji ber bi xwe kuştinê ve hatine hiştin. Li gorî daneyên rêxistinê, sala borî li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê 158 jin hatin kuştin. Li dijî 16,567 jinan jî tundiya malbatê çêbûye. Yekitiya Mamosteyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi mamosteyên Almanyayê re civiya. Şandeya Yekitiya Mamosteyan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê îro bi mamosteyên Zanîngeha Friedrich Alexander a Almanyayê re civiya. Ev zanîngeh yek ji zanîngehên navdar e ku girîngiyê dide perwerdekirina pirzimanî. Ev hevdîtin di çarçoveya pêşxistina pêvguherîna akademîk û nîqaşkirina rêbazên pêşvebirina rêbazên perwerdekirinê li herêmên pirzimanî de pêk hat. Di hevdîtinê de her du aliyan li ser mekanîzma û rêbazên dersdayîna nûjen li gel girîngîdayîna astengiyên li hemberî civakên pirzimanî nîqaş kirin. Her wiha şandeyê pergala perwerdeyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya li ser bingeha rêzgirtin û aktîfkirina fêrkirina bi zimanên dayikê yên cuda şîrove kir. Ev pergal ji aliyê Almanyayê ve rastî eleqeyeke mezin hat. Her wiha aliyê Almanî destnîşan kirin ku amade ye piştgiriyê bide însiyatîfa perwerdeyê li herêmê. Asoyên hevkariya akademîk di aliyê perwerdekirina mamoste û pêşxistina materyalan de veke. Feza, çanda piştgirî û hevkariya xwebeş li Dêra Zorê. Çanda Feza li kantona Dêra Zorê yek ji nimûneyên herî girîng yên xebata civakî ya hevbeş e û hemû şêniyên herêmê ji bo karan alîkariya hev dikin. Feza di devoka herêmî ya erebî de tê wateya alîkariya piştgiriyê. Bi kurdî tê wateya palûteyê. Ev gotin ruh û koka xebatên xwebeş û hevbeş yên li kantona Dêra Zorê. Xelkê herêmê di şîn û şahiyan de, di yên çandin û çînî de, di çêkirina xaniyan de alîkariya hev dikin. Ev xebat hemû bi awayekî xwebeş û bê plan û vexwendî tên kirin. Lewma şêniyên herêmê vê çandê wek mîrateyeke civakî diparêze û dewam dike. Di hemû karên civakî de rola jinan diyar e, ji çêkirin û sererastkirina malan bigire heta beşdarbûna kampanyayên hişyarkirinê, çandinî û çînînê. Ciwan jî bi awayekî çalak beşdarî van karên hevbeş dibin. Kal bi ziman û ezmûnên xwe destekê didin van karên hevbeş. Ji nişteceyan Xalid El Îbed got, Xelkê bajarê Hecînê tu caran xwe ji karên feza nadin paş. Em alîkariya hev dikin. Vê jî weke rêke jiyana hevbeş bi nav dikin. Feza kevneşopiyeke civakî ye û bingeha hevgirtinê ye. Ji zarokatiya xwe ve me dît ku her kes di demsala çînînê de, komkirina pembû de yan jî di her karekî din de hevkariya hev dike. Anas Abdulletîf jî got, Ev rêgez ji bav û kalan ji me re maye. Em dixwazin bidin zarokên xwe jî. Ez hêvî dikim ku çanda feza di nava civaka me de tev de zindî bimîne. Feza ne tenê kevneşopiyek e, dibistanek e û me fêrî wateya mirovatiyê û hevkariyê dike. Enak. Enflasyon di meha Gulanê de jî 3.66% zêde bû. Koma Lêkolînê ya Enflasyonê ENAK ya Tirkiyê ragihand ku rêjeya enflasyonê ya meha Gulanê 3.66% zêde bûye. Li gorî ENAKê enflasyona salane di rêjeya 71.23% ye. Li Marmarîsê erdhejiya yek mirî 69 birîndar. AFADê ragihand ku li peravê navçeya Marmarîsê ya Muğlayê bi mezinahiya 5.8 erdhejiya. Erdhej piştî nîvê şevê saet di du û hevdehan de li Derya Spî çêbû. Keseke jiyana xwe ji dest da û 69 kes jî birîndar bûn. AFADê da zanîn ku erdhej 10.432 kîlometre dûrî Marmarisê çêbûye. Erdhej li Antalya, Îzmîr, Aydin, Muğla, Bursa, Kütahya û Denîzliyê hat hîskirin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin, dem baş.